Doktor Bekir Tank Doğru Haber. Ji dostên digotin wê edalet bê, zilûm biqede re. Wexta kesên ku em êdî nabînin me jî xwe da ser nivîsandinê. Tê rîwayetkirin ku kesên ku di heman avahiyê de ne, di heman kuçe û taxê de ne silavdayîn ji hevdû re birîne. Dîsa tê rîwayetkirin ku ji we hin kes hene ku ew sohbetên bi sûreyê Esr dest pê dikir naxwazin were bîra wan. Kesên ku vê rewşê bi bîra wan dixin jî xweş nabînin. Her wiha ji we hin kes bi xirsek wisa û bi lez û bez dixebitin û dijîn ku girtina silavdayînê jî weka windakirina dem û wextê dibînin. Êdî hatiye ast û merhaleyek wisa ku tê gotin rêya me bi hevdû nekeve jî dibe. Lewra hûn nimêjên xwe di bin parêzvan û muhafizên xwe de dikin, hec û umreyên xwe jî bi bernameyên taybet û xisûsî dikin. Daxwaza me ew e ku em tew mekanê we îşxal nekin û hûn dengê me bibihîzin. Wexta em bi we re diaxivin û xeberdan didin, hûn jî dikarin di wê wextê de ji aliyekê ve me guhdarî bikin, ji aliyekê ve bi tayînkirinan re, bi dayîna îhaleyan, kîjan banka fayîzê zêde didin û bi îstîhdamên xwe li ku derê bikin re eleqedar bibin. Tam di wê wextê de ew sloganên ku me li ser dîwaran dinivîsandin bila were bîra we. Em bêguneh û masûm bûn. Tiştên ku me li ser dîwara dinivîsandin ji me hezar carê bêguneh û masûm bûn. Me zulma ku welatê me dorpêç kiribû, dawî wê lê bianiyana û me edalet wê hakim bikirana. Umrê min bi we hin kesan re heman bû, ji we gelek kes jî kekê min bûn, mezinê min bûn. Li pişta we hin kesan debançe hebû û we wê wexta sloganên Rê tenê rêya Îslamê ye, wê Îslam bê zulm biqede, xwîna me birije jî serfirazî ya Îslamê ye û slogana Şehadet bangek e ji bo hemû neslan û ji hemû dem û wextan re dinivîsandin. Ji ber ku salên me biçûk bû, me jî satilên boyaxê ji we re dianî û di goşeyan de çavnêrî û nobedarî dikirin. Semîner li dar dixistin, xwendinên kitêb, rojname û kovaran dikirin. Civînên ku haya malbatê me jî jê tune bûn ji me kêm nedibûn. Qewm û zimanê me cuda cuda bûn, lê ev qewm û zimanê me ne wasîteya bilindbûn û qurebûnê bû. Tu kesî pesnê qewmê xwe nedida û qewmê din jî înkar nedikir. Zimanê wan yasax û qedexe nedikir. Lewra ev yek şerê bi Xwedê re û cehalet bû. Lewra li gor baweriya me kesên bi qîmet û payebilind kesên ku bi teqwa bûn. Kesên ku bi emelên xwe yên xweşik, mezin û payebilind bûn. Me hemû qewmiyetperestî weka rêberê me cenabê pêxemberê me kiribûn bin lingên xwe. Ji bo me biratiya ku Xwedê û pêxemberê wî emir dikir pîvan û qistas bû. Ji me gelek kesan telefonên wan ê sabît yanî yên malê tune bûn. Televîzyonê me yên reş û spî jî tune bûn zêde. Rojnameyên me yên Millî Gazete û Yenî Devîrê hebû û kovarên mehane yên bi çar çavan em li bende bûn. Di vê rêya pîroz de şehîdên me jî çêbûn. Kesên weka Sedat Yenîgün, Metîn Yüksel. Darbeyên ku di her deh salan de dihatin kirin jî em nedibizdandin, em neditirsandin. Me ber xwe da û her dem ber xwe da. Her çiqas hêza wan, çek û sîlehên wan hebe jî, li hember vê yekê îmana me hebû. Bi vê bawerî û ezmê me ber xwe da. Me baweriya vê xelq û civakê bi edaleta ku me we'd dikir anî û em bûn îqtîdar. Êdî me yê di şûna zulmê de heq û edalet hakim bikirana. Me yê heqê evdan nexwara û neda xwarin jî. Me yê riayetê ehliyet û liyaqatê bikirana. Bi kurtasî me yê ji emanet re îxanet nekirana. Îro jî ez bi hemû dilê xwe dibêjim ku me dikarîbû em bi ser biketana, hûn ê bi ser biketana. Ji bo vê yekê jî we'da ku we dabû Xwedê û xelqê bi cî bianiyana bes bû. Bi rastî we bayê edaletê rakir lê ev ba bi zulmê hat sekinandin û dirêj dewam nekir. Me hêvî dikir ku wexta hûn têkevin daîreyên dewletê we yê edalet îqame bikirana lê ev yek nebû, zulm peyda bû. Wexta ku em ji we re bibêjin êdî hûn di van meqam û mewqiyan de bûnin sembola zulmê em neheqiyê li we nakin. We digot em ê di hesasiyeta Hezretî Umer de bin. We yê kar û îşên xwe bi îstîşareyê bikirana. Di teqsîmkirina wezîfeyê de we yê ji xwe re heq, edalet, ehliyet, liyaqat, bi kurtasî emanet ji xwe re esas bikirtana. We digot keça min Fatime be jî em ê cezayê dizan bidin. We yê malên xelqê nedana xwînmijan. We digot heya faîzê em ranekin em ê ranekevin. We qîma xwe bi hemû van tiştên menfî neanî, aniha jî bi medyaya ku di bin destê we de ye xizmeta îfsadê dike. Aniha radyo, kanalên televîzyonan, rojname û kovarên we herî zêde ne. Heta radyo û televîzyona dewletê jî di bin kontrol û emrê we de ye. Lê tu radyoyek û televîzyonek we ji ehlaq, edeb û heyayê nesîbê xwe negirtiye ku em jî guhdarî û temaşe bikin. Wek xelq jî şahid in, di tarîxa komar û cumhuriyetê de bername û fîlmên herî bêexlaq û rezîl di televîzyonên we de ne. Ev yek jî merîfetên we ne, lewra hûn û zarokên we li ser vê karî ne. Di ser de jî hûn ji vê miletê re wiha dibêjin, Îroj CHP di îqtîdarê de ba û Ataturk jî li ser ba, encax wisa bikirana. Ji ber ku em meraq dikin me bibexşînin. Hûn bawer dikin ku ew qewmiyetperestî, zatê ku di anit qabîrê de wek mirî dirêj bûye, serweta we yan jî meqamê we wê we xelas bike.